Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Temaşevanên hêja selama Xweda Ezze ve Celle li ser we gişk ya Rabbi înşeallah. We teva bi selama Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala selam dikim. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz, Pêxemberê me pê îman kirî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê ye. Li bajarê Mekkê de'wa Îslamê tînêye ser zimanê xwe. Ji bo de'wê Îslamê Pêxember aleyhi selatu ve selam li bajarê Mekkê dişuxulê ye. Li dervayî bajarê Mekkê jî ê Pêxember aleyhi selam nedînî, eynî wekê me bi nedî îman bi Pêxember aleyhi selatu ve selam kirinî hene. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem jî wan nas nake, ama Xweda Ezze ve Celle bi şekilekî îmanê wan digeyîne Pêxember aleyhî selam, Rebbil Alemîn subhanehu ve teala Pêxember Muhammed aleyhî selatu ve selam ji îmanê wana xeberdar dike. Li bajarê Medînê jî yanî li Yesrîbê jî jinek bîye misilman e. Navê wê jinê Hewa bîntî Yezîd e. Hewa bîntî Yezîd ku diwê misilman, ku diwê xwediyê baweriyê, ku îmanê bi Rebbil Alemîn Ezze we Celle û pêxemberê wî dikê se, mêrê xwe zulmê li pîra xwe dike. Navê mêrê xwe Qaysê kurê Xatîm e. Qaysê kurê Xatîm ne razî ye îmanê pîrekê xwe, ji pîrê xwe re dibêje ku ji wê îmanê xwe dagere, were li ser riyê kal û pîrê me de bimeşe, li ser dînê bav û bapîra der mekeve. Vêca jina xwe Hewa qîza Yezîd guhin nadê mêrê xwe û mêrê xwe jî semedê ku jinê xwe ji riyê Muhemmed aleyhî selatû weselam dagerê, Zulmê li pîra xwe dike. Zulmê mezin li pîra xwe dike, pîrê xwe destê xwe li ber Xwedê vedike, Ya Rabbî tu dilê mêrê min nerm bikî. Ya Rabbî tu min ji zulmê mêrê min xilas bikî. Ya Rabbî tu hîdayetê nesîbê mêrê min kî. Dua dikiye ji mêrê xwe re û ji bo zulmê mêrê xwe xelas biwê li ber Xwedê digerêye, Hewwa qîza Yezîd. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê ye. Navberê bajarê Medînê û bajarê Mekkê nêzîke 450 kîlometreyî ye. Pêxember aleyhî selam ji îmanê wê jinê xeberdar dibe û ji ji zulmê mêrê wê jinê jî xeberdar dibe. Vê carê huzûra Pêxember aleyhî selam dirivê. Resûlê Ekrem jî semedê ku dilê mêrê wê jinê nerm biwê, semedê ku mêrê wê jinê jî werê ser îmanê li ber Xuda Ezze ve Celle digerê, çavê xwe şil diwin, ku şev xwe dikê nav nivînê xwe, wexteke şevê lihîfê xwe ser xwe re davêjê û radiwê li ber Xwedê digerê. Çavê xwe şil diwin ji boî wê jinê mazlûm li ber Rebbil-Alemîn Ezze we Celle digerê. Yanî wê jinê wiqasî şeba û îman kiriye. Îmanê xwe îmaneke ewqas taze ye, ewqas law e, ewqas xweş e ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem semede wê jinê pir şeva bêxew dimîne. Ew jina bi îmanê xwe û ew eziyetê hatî serê xwe cari cara di şev de xewê Pêxember aleyhî selam direvîne. Resûlê Ekrem semede wê jinê yeke şeva ra nakevê, ku raketiye jî ew pîra ku tê xewnê ji xewê xwe radiwê li ber Xuda Ezze we Celle digerê. Yanî gelê misilmana îmanê wê jinê îmaneke wiqasiyê mezin e ku xewê Pêxember aleyhî selam direvîne. Û pêxemberê me pê îman kirî Muhammed Mustafa semede wê jinê dua dikiye, Ya Rabbî tu vê jinê ji vê tengayiyê xelas bikî. Ya Rabbî ez ê çito xwe bi vê jinê geynim. Ya Rabbî tu riyekê ji min re jî vekî, bira ez kanûm destê xwe dirêje vê jinê kim, destê xwe dirêje vê mazlûmê kim. Ez kanûm ya Rabbî ji wê tengayiyê bi îznê te, bi keremê te, bi înayetê te, bi nusretê te. Wê jinê ji wê derê ez kanûm xelas bikim ya Rabbî. Ya Rabbî tu ji min re deriyekî vekî. Pêxember aleyhî selatû we selam zanê bi bedenî xwe nikanê herê bajarê Medînê. Nikanê herê bi mêrê wê jinê re şorê bikê. Ama Pêxember aleyhî selatû we selam tiştekî rind zanê ye ku Xwedê bixwazê se Xwedê ye qapiyekî ji Pêxember aleyhî selam re vekiye û qapiyekî vedikê. Li bajarê Mekkê zeman zemanê panayîrayê, li panayîr têne avakirin, navî panayîrekê jî Zulmecaz e. Mêrê wê jinê yanî mêrê Hewa bîntî Yezîdê Qaysê kurê Xatîm semedê tîcaretê tê bajarê Mekkê. Pêxember aleyhîsselam ji hatinê Qaysê kurê Xatîm xeberdar dibe û dori darê Zulmecazê. Mêrê wê jinê nas nake, pirs dike, Qaysê kurê Xatîm kî ye? Bi tiliyê xwe rawerê dikin, Resûlê Ekrem tê ba wî. Xwe pê naskirin didê, ewa jî Pêxember aleyhîsselam nas nake û Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam pê re xeber didê, şorê dike. Got çend kelîma şorê dikin, hinekî muhebbetê, suhbetê zêde dikin, Resûlê Ekrem diwêjê got, Qays ricake mij te heye. Were tu jî bûwe misilman, ez pêxember im, Muhammed aleyhîsselam im, ez hez dikim tu jî îman bikî. Qays dibêje ku nexê, na, ez ji rêkê bav û kalê xwe, ji riyê bav û bapîrê xwe, ji dînê kal û pîrê xwe da nagerim. Ez îmanê bi te nakim, Ez ê li ser dînê xwe dewam bikime. Resûlê Ekrem diwê temam, min tu dawete îmanê kirî, te îman qebûl nekir, ricake min e dij te heye. Kerem ke ya Muhammed, pîrê te biye misilman e. Ez zanim e tu rehetiyê nadî pîrê xwe, tu te'mê nadî pîrê xwe. Tu car cara yek zulmê mezin li pîrê xwe Hewa qîza Yezîd dikî. Ez ji îmanê pîrê te xeberdar im. Pîrê te dêşî ye, pîrê te gazinca ji te dike. Ez ji te dixwazim ku tu çûyî bajarê Medînê heqaretê li pîrê xwe meke. Pîrê xwe rehet berde bira dînê xwe ya şemîş boyê. Zulmê li pîrê xwe meke. Li wê derê Qaysê kurê Xatîm, Temam ya Muhemed, got ez niha vegeriyam, ez ê jinê xwe aza bikim, ez ê azad bikim, jinê xwe destê nadim, tade jinê xwe nadim, çawa hez dikê dînê xwe ya şemîş boyê se, Bira dînê xwe ya şemîş bo wê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ji vê gotinê Qaysê kurê Xatîm memnûn diwê, kêfxweş diwê û xatirê xwe ji Qaysê kurê Xatîm dixwazê. Qays vedigerê tê bajarê Medînê ba jina xwe, ji jinê xwe re diwêjê ku, Ew pêxemberê te pê îman kirî Muhammed semede te hate ba min û ji min rica kir, got ku tu vegereyî Medînê, Zulmê li pîrê xwe meke, eziyetê li pîrê xwe meke, te'mê, te'mê devî pîrê xwe merivîne. Pîrê xwe serbest berde bira pîrê te dînê xwe ya şemîş biwê. Min jî soz da wî pêxemberî ez ê te'de te nadim, tu li terefê dînê xwe de tî azad î, dilî te çito dixwazê, tu çawa hez dikî dînê xwe ya şemîş biwî, kerem ke dînê xwe ya şemîş biwe, ez ê rindiyê ji te re bikim, tu vir û pêva xerawiyê ji min nawînî. Gelê misilmana, va mesela min çira ji we re got? Va mesela semedê meseleke muhîm min ji we re got. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem semede mazlûmekê, semede însaneke mazlûm Resûlê Ekrem yek şeva ji nav lehîfê xwe radiwêye, nav nivînê xwe radiwêye li ber Xuda Ezze we Celle digerêye. Jineke mazlûm heye li bajarê Medînê, Dûr e Pêxember aleyhî selam e bi bedenî xwe Resûlê Ekrem wê royê nikane xwe bi wê mazlûmê geyînê, ama dîsa jî Pêxember aleyhî selatû we selam umûdiyê xwe ji Rebbil Alemîn ezze we celle nabirê, semede wê mazlûmê li ber Xwedê digerê, semede wê mazlûmê dua dikê, ew mazlûmayê li bajarê Medînê xewê Pêxember aleyhî selam direvînê. Îro em jî di esrê 21 de ne. Di vê esrê de mazlûm û mazlûme pir zêde bûne. Îro li ser vî erdî pir însanê ketinî bin bin zulmê, pir misilmanê ketinî tengaviyî hene. Pekî em jî kanine destê xwe dirêje wan kine an em nikanine destê xwe dirêje wan kine? Resûlê Ekrem destê xwe fiîlî nikanbû dirêjê kira, ama destê xwe li ber Xwedê vedigerin. Wî zanû ku te destê xwe li ber Xwedê vekirin bi dil û can, Rebbil Alemîn Ezze we Celle wa destana boş ve nagerînê, vale ve nagerînê. Rebbil Alemîn Ezze we Celle ew duayê ji dil derketinî û li ser dil derketinî ketinî nav zimên, ji devê me derketinî Xwedê ji wa duana re îcabet dike. Resûlê Ekrem va gotinan nekir, Di navberê me de nêzîke 450 kîlometre rê heye, ez li Mekkê me ewa Medînê ye, ez dikê çawa derdî wê derman bikim, ez dikê çito xwe bi wê geynim va gotinana nekir, li ber Xweda Ezze we Celle geriya. Îro di vê esrê de li vî memleketî û li cîranê vî memleketî li çar aliyê dinê. Însanê ketinî tengaviyê, misilmanê ketinî tengaviyê, însanê zulm lê tê kirinî hene. Îro li Yêmenê zulmek li misilmana tê kirine. Îro li Doğu Turkistanê zulmek li misilmana tê kirine. Îro li Filistînê zulmek li misilmana tê kirine. Li Sûriyê, li Iraqê, li Îranê zulmek li misilmana tê kirine. Berdin wa memleketana îro li gundî me jî misilmanê tengaviyê de hene. Îro gêncê me ji dînê Îslamê dûr dikevinî hene. Îro gêncê me ji nav destê me dişemitine darine ser dînê kufrê ye. Berê de dînê kufrê tu dîna qebûl nakine. Îro em semede kê destî xwe dirêj dikine? Em semede kîjan mazlûmî rawine ser nigayê? Viqasa mazlûm hene li çar aliyê dinê. Viqasa zulm li misilmana tê kirine li pêş çavê me. Em televîzyonê xwe vedikin ji wa zulmana re diwine şehde. Xwedê hewînî giriyê kîjan mazlûmî xewê şeva li me kiriye hesret e. Viqasa zarok royê ji birçîna re li Yêmenê li Efrîqê dimirine. Viqasa namûsê qîza li Yêmenê wekî din li memleketê din li Doğu Turkistanê li Sûriyê têne tacîzkirine. Namûsê va qîzana dikevê bin nigayê. Ew jinana eynî nola Hewa bîntî Yêzîdê mazlûme ne. Pekî. Ew zilmê li serê wa mazlûmana de têyî, ew zilmê li serê wa jinana de têyî, xewê şeva li me dikê hesret. Em jî wekê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem yek şeva lihîfê li ser xwe re davêjin, ji nav nivînê xwe radiwin, li ser secadê disekinin, li ber Xwedê digerin an li ber Xwedê nagerin. Ez berê li ser vê nefsê xwe yê acize gunehkar bêjim. Em derdî mazlûma nikanin bikine derdî xwe. Em diwêjin ku zaten derdî min bes e min e. Xwedê hewînî derdê me çi ye? Xêncey malî dinê, xêncey hezkirinê dinê, xêncey eşqê vê dinyê çi derdî me heye? E derdê me yî tewrî mezin, em çito hinekî din zêde malî dinê kom bikin, em çito hinekî din zêde li ser vî erdî zengîn biwin, Xaniyê min yekî tenê ye, ez çito daîreke xwe yê dibisînim, erebê min modelê xwe 2010 in, ez çito erebeke xwe yê modelê xwe 2020 bistînim, ez çito deh panzdeh 20 tonim erdî xwe yê dibikirim. Xêncey malî dinê ti derdî me tune. Me derdê xwe yê tewrî mezin kiriye malî dinê ye, semede wê jî derdî mazlûma, derdî mazlûma, Derdî zaroka me ra nakê ser nigayê. Semede wê jî li ser telewîzyonê ku em bi halê mazlûma ve dinêrin, ku em bi wa zaryana ve dinêrin, ew zulmê li jina tê kirin, ew tecawîzê li xwişkê me yê jin têne kirin, em bi wan ve dinêrin, dilî me jan nadê. Çunku derdekî me heye, derdê me dinyayê. Ku derdê me nola derdê pêxemberê me Muhammed Mustafa Îslam bîya, Îslamê ê derdê wa mazlûmana bikira derdê me. Malesef derdê me ne Îslam e. Ji bo ku derdî me bûyê Îslam, min va meselê muhîm ji we re got, Xweda Ezze we Celle derdê me giya bike derdê Îslamê. Kîjan royê ku Îslam ji me re bû derd, ew mazlûmê çar aliyê dinê ye zulm lê têne kirin ê ji me re bone derê de înşeellah. We teva Emanete Rebbê Alemê Ezze we Celle dikim, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu we axiru de'wana enil hemdulillahi Rabbil alemîn. Rizae lillah. El Fatiha me'as salawat.